Hiro em wek gelê Helebê ji bo Rêber Apo, Rêberê Mirovahiyê, Rêberê Azadiyê, Rêberê Aşîtiyê em bi dewleta Tirkiyê re dibên bes e tecrîda li ser Rêber Apo di giran bikî, bes e di hêndarî zîndana Îmraliyê de heme uslûbê tezîbê bi Rêber Apo tê bikî. Rêber Apo te ji gelê wî qut kiriye. Lê Rêber Apo di hindirî ciyana xwe de, di hindirî rihê xwe de gav bi gav bi gelê xwe re ye, bi hest bi hest bi gelê xwe re ye. Ji ber hevgelê di hindirî hemû devera de hevgelê Rêber Apo ye. Ê fikr û ramana Rêber Apo nas kiriye. Tecrîda li ser Rêber Apo hedefa wê heye. Ji ber dixwazin vî gelî carik dî vegerîn gelê em bibin ê yekemîn gelê bindest. Gelê Rêber Apo nas kirî ji bo wînî tekoşîn dike. Rêber Apo di hundirî zîndana Îmraliyê de bû 24 sal in tekoşîna xwe roj bi roj bilind dike li hember dewleta Tirkiyê. Lê dewleta Tirkiyê zane hevlewaziya di hundirî Rojhilata Navîn bi giştî de çareserî wê li cem Rêber Apo ye. Lenî ji ber Rêber Apo dibê heftakê bi min din ez ê Rojhilata Navîn bi giştî çareserî wê bikim. Ji bo wê yekê dewleta Tirkiyê rojane hew tecrîda xwe zêde dike. Dixwaze Rêber Apo vê hêz bêle, vê rol bêle, vê îrade bêle. Lê Rêber Apo dibê her tim di bîra min de şehîdê min in, di bîra min de gelê min e, di bîra min de hew gelê tekoşîn dikê li hember va zihniyetê. Rêber Apo bi me re ye. Bi rihê xwe, bi canê xwe, erê laşê xwe dên dirî zîndana Îmraliyê de, lê rihê xwe li derva çiyan dike bi hemû mirovahiyê ê dixwazin bigihîn azadiya xwe. Em ji bo rêberê xwe wek jin bi taybet em ê hemtim li qada bin. Em ê hertim tekoşîna xwe bilind bikin. Ji ber ê em ji reşiyê kirinê rûnayê Rêber Apo ye. Navê min Emîne Esef e. Dayika Şehîd Hemûdê me, xaka Şehîd Şêxo me. Em vê tecrîdê ser seroketiyê em qebûl nakin ana. Nêlin ne birokik xwe herê, ne mihamîk herê, ne kesik herê. Em dixwazin yanê xeberekî em serok da zanibin. Yanê ji me re mesajekî bişînê em zanibin wedayê xwe yê tenduristî ço ye. Em vê tiştî dixwazin. Yanê ne hew jî yanê. Rêberekî me ye, em dixwazin xeberkî ji rêberê xwe de bibihîsin. Rêberê giya heye, mila ma rêberê me jî di nav me de bê. Em dixwazin xeberkî be jê bibihîsin. Zaten em jî bi fikir û ramanê Rêber Apo seyî ketî heps û zindiyana de lê fikrê xwe di nav me de ye. Em ti cara em rûnanin. Em ê tim û tim li çalakiya bin, em ê tim li qada bin. Em heta. Xeberkî ji rêberê xwe de dibîstin. Navê min Cumane Hemîd. Em vê tecrîdê ser seroketiyê de em qe qebûl nakin û em didî vê tiştî ne. Li ji bo ina bû du sal me rewşê seroketiyê em nizanin ti xeber me jê tune ye. Çû dewam dike, çû diîşê, çû dimeşê em tiştekî ser nizanin û hev jî xwestekê dewletê Tirkiyê vê tiştî dike. Vî tiştî li ser seroketî em dike, zext li ser seroketî me dike bi edem tiştî em nade serokê me menî ti tiştî ji rîsalê seroketî me dernakeve û milet pêş naxîne. Lê ema em vê tiştî jî qe qebûl nakin. Ji bo ku ino seroketê me ew tiştê xwe gîj me re berî vê bi çend sala ji me re her tiştekî şandî û her tiştekî kitabê de nivîsandî berî vê bi sê sala bi heft sala. Tiştî ku ji me re di kitaba de neşir kirî niha dimeşe û niha em li kitaba de dibînin. Lê em dibin em ê li qada bin û em ê ser piya bin û em ê her tiştî ku tê ji me tê xwestin em ê pê bikin heta em serokê xwe azad nav xwe de bibînin.